Çîroka me ya evro bi navê Kêtka Projî. Hebû nebû keş xwedê mastir nebû. Du mişkên biçîk bi xwe tapanê dikin ji nîşkekê ve. Kêtik hat, xwe xilas ke! Mişik gelek tirsiyan û çûne di xanîkê xwe ve. Lê pişîka fêlbaz gotine mişkan. Werne ji derve bi xwe yariya bike mişkokên cûre netirsin ez ya bi rojî me. Da biçîne derve pişîka bi rojî ye me naxwed. Guhê xwe nede direwa diket wê divêt me bixapînît. Ne ne wene bêje ez bawer nakem ew direwa diket. Mişik guya xwe heldigirît û diçîte ji derve. Dê tapanê digel min key? Ka were def min da bo te çîroka pilingê û xezalê bêjim. Pilingê pirsî rahêla xezalê û wisa kir. Ay ay min berde ma te negot ez ya bi rojî me? Belê ez a bi rojî me lê rojên me kitka bi mişka nakevin. Min berde ez dê çim birayê xwe bo te înim ew ji min mezintir û qelewtir e. Baş e bes min nexapînî ha. Ketkê fêlbazî kir lê mişik jî fêlbaztir bû. Mişik çîte di kunê ve û dibêjî tê. Xwe bigire heta mala bang det. Çîroka me evrî jî geleka xweş bû. Heta em û hîn û çîrokeka dî bi xatira hewa û bimînin bi xêr.